Silêman silav ji bo te. Dixwazim hinekî nas bikim, tu niha li kîjan taxê ya bajarê Hesekê ye? Xelkên Hesekê xwedî kîjan peyamê ne an gotinê ne, gilî û gazinên wan di warê nebûna avê û taybet behsa stasyona Elok û hatina havînê bikin. Silav Bêrîtan, bi rastî jî wek te got bi hatina demsala havînê zehmetî gelekî xelkên Hesekê dikişînin. Piştî derdora şeş sala ji qutkirina ava stasyona Elokê gelek zehmetî li vê derê tê kirin. Bi rastî jî gelek penaber û koçberên Serê Kaniyê û Girê Spî jî li vir ê. Vê dawiyê jî penaber û koçberên Efrînê jî hat bajarê Hesekê. Berê me behsa milyonek heta milyonek û 200,000 însan dikirin. Ana hejmar zêdetir bûye. Zehmetiyek pir mezin li vê derê tê kişandin. Got av li vê derê qutkirî ye. Wek me got zêdetirî şeş sala. Bi rastî gilî û gazin jî heye. Û wek te got jî Sûriya kete qonaxeke nuh piştî hilwişandina rejîma Be'sê gelek rêkeftin tê kirin, gelek Sûriyên ji derve vedigerin. Qaşo got Sûriyê ber vî em bêjin çareserkirina pirsgirêka heye. Lê pirsgirêka ava Elok ji pênc sala berdewam e. Ev êşeke xelkên Hesekê dikişîne. Bi rastî jî av Av ji sehrîca dikirin. Ev sehrî cîhanê avê wan ne paqij e, nexweşî pê re tê kirin. Bi hatîn bi hatina germê xerckirina avê yê zêdetir bibe. Loma em jî anha li taxa Miftînê li çerxereya Serhed in. Li vê derê hinek mêvan jî mirene. Em ê gilî û gazinê wan bibîzin. Ew çi dibêjin ji bo stasyona Elok zehmetiyê gotêr derbas dibin. Yanî îsal zêdetirî şeş sala hûn va zehmetiyana dikişînin. Av qutkirî ye. Hûn ava paqij peyda nakin. Heger hûn peyda bikin ava sehrîca ye. Ew ava sehrîca jî xwediyê sehrîc temenekî pir ser wê distîn û xwe ser we ji delalî dikin. Zarok nexweş dikevin. Hûn çi dibêjin ji bo stasyona Elokê, ji bo dewleta Tirk ya dagirker destê xwe ji stasyonê bikişîne, ji bajarê dagirkerî bikişîne ji bo av vegere Hesekê û taybet piştî ev qonaxa nuh ya Sûriyê çêbû. Çareserkirinek ji hemû pirsgirêkê Sûriyê re tê dîtin, lê stasyona Elok bi rastî jî heta aniha jî tu çareserî ji bo wê nehatî kirin. Dema we xweş be. Sax be. Li banga me em ban me munezemeyê diwelî dikin, ê însanî dikin, ê hiqûqil însan dikin. Ev heft salê me, ev heşt salê me bû deh salê me. Em di vê ava han, ava talê, ava şor, ava zarokê me giş nexweş dikevin, giş ishal bi war çêdibin. Û hilû li Sûrî giş çêbûne ila ev ma av elok tenê wilo hema miheqet e. Kerdogan vê vê ecebê tînî serê me. Ya va serê kaniyê vay hilûl înşallah wê dibê vegerin. Efrînê wa çi bû Dîmeşq wilo. Li ma ava elok tenê wilo hema hasirandin ser me û çik û va havîn. Zehmetiyê hûn dikişîne ana havîn tê. Ha va havîn ha dom av da girtî ava tehl ji me re anî sarî ca. Ava tehlê, şor, zarokê me kişte ze keçika mîro sê şar û nar medreseyê ishal pêr çêbûyê û av tune yê. Ev yanî em ban dewletê netewî dikin ê hiqûqil insan dikin ê munezematê alemê ê dinyayê ê ke çima me vira nabin me wilo em hemî şandine û av ava me yê ava Sûrî yê. Ava Sûrî û Erdogan avêne av av tişkî insanî yê tişkî exlaqî yê tişkî Demîrî yê çilo çima wilo dikev insayan mize kes em çiqa ban dikin nakin kes me vira nabe. Spas. Bira dengê we jî înşallah were bihîstin demek nêzîk de mêvanekî dijî min re ye. Rewşa avê nuha li gel we çi ye? Yanî em zanin em zêdetir em ser behs dikin lê ana qonaxeke nuh li Sûriyê tê çêkirin. Sûriyê kete çareserkirina pirsgirêka. Lê berê em biştexilin jî te behs kir ino çima ava elok Ew jî hel nabe. Çima av ji milyonek û zêdetirî milyonek û 200 însanî li vê derê bê av in. Ava şor tehl vedixwin, ava gemarî ye, bi sehrîca avê dikişînin. Tu ji me re behsa avê bike û behsa ku ew zehmetiyê hûn dikişînin. Walla min e av a ku ji me re tê giş ne paqij e. Û dû re Beşaro çû xilas divê her tişt hel bibe ille cem Kurda hel nebûye. Yanî ana ava gojmer tê bi elf ya wê lam dadigirin û bi se'rik buha. Û ekserê ana ê me remil bi mer çêbûyî ji ber vê avê. Yanî ana giş hel bûyî ille ji şima di nav Kurda de hel nebûye. Û av yanî dibê el ma û heyat. Yanî Erdogan bela çîk bi Pêxember eleyhî selat we selam got heger gunehê te pir be avê biwezihîn. Ê ew ew eksê pêxember dike. Ê ava av ji her tiştî muhimtir e. Û ana va havîn hat. Havîn em mane heyirî. Em ê geh herin cem sarîçkeyê bi ez ne vala me herim cem êdê bîkûn derna du roj sê roja em bê av dimînin. Ma ev hal e ev. Yanî ma em erê em sax in bes em mirî ne. Bi xêrî wê jî ew ava hûn tê hûn pê nexweş dikevin. Zarok pê nexweş dikevin. Ana mêvanê me yê dijî got nexweşî pê çêdibe. A pê nexweşî çêdibe yanî ishal bi wan çêdibe, ekserê wan remil bi wan çêdibe. Yanî ka me em çak û gelek ê ê vir însan feqîr hene. Nikarin yanî her pênc bermîl 35 hezar e. Ka ev li ku çêbûye û av e. Yanî ana got tişkî du bûna me lê bigota bes ava me ye. Bela çaresîkê ji mer bikin a dewletî be a Şamê be xas mazal Beşaro çû gerek vir jî hel bibe ji bo avê. Hûn çend kes in malê de ne? Te got sarî cem 35 dikir çend roja têra we dikir? Wellahî deh rojan cix têra me bikin û têra me nake jî. Hûn çend kes in? Em çar heb in. Çar kes û deh roj? A a a. Û çar xezan ez dadigirim ha. Yanî di mehê de ez sê derba dadigirim. Sê derb çiqasî teklîfa wê li ser te çi? Yanî her derbê her yek bi 135 yanî teqê 120 hezar. Her derbê bi 120 hezar e. Ev gelekî ser milê te gelekî giran dikî yani. Çawa ne giran ye exî? Ma giran kî gelkî giran e. Yanî hindik mayî ku em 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 qemîsê xwe û çakêtê xwe gişî biqetîn ji ber avê. Yanî tişkî dibe yanî ku av hebe bela xwarin tune bî exî. Em dixwazin ava me çê bibe. Çê nebe wê xelk gelek wê nexweş bikin û ekserê ev ê ana ê ku wefat dibin ji ber vê avê yî. Yanî ava me ne paqij e, ne paqij e. Daxwaza we ji bo Tirkiye destê xwe ji Elokê bikişîne, av dîse veger Hesekê, koçber li vê derê hene, me zêdê milyonek û 200 kes însan li vê derê ne li vir û Til Temir in, kamp jî li vê derê hene, muxeyemat. Yanî rewşeke pir xerab e. Ê ev heq ser hey'a yî. Qey hey'a nizani ku ana destê ê Erdogan de yî. Gerek ew jî hel bike bê avê bidin şe'ba Cezîrê. Yê em niza çend milyon, 5 milyon, 3 milyon çarê ev giş em bê av in. Ne yek û ne du doyî. Bela hey'a hel bike. Yanî hikûmeta Şamê ya nû? A hikûmeta Şamê a nih divê hel bike. Ji ber ku em jî Sûrî ne. Erê wey ma em em ji ku hatine em ser heyvê hatine ma. Em ehlê Sûrî ne û ji ebben en cid em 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 li vir in. Ev jî ava me ye. Ava me yî wey û axa me yî wey. Yanî çawa bikin em ji vê erdê em narin narin. Divê ava me hel bike. Hel neke wê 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 musîbat bi serê xelkê bê, wê wê nexweşî bi serê xelkê bê. Îca em jî nema zan ça bikin. Va îca bi ser dijî havîn bi ser me dihat. Havîn hat ê divê av av a paqij ji xelkê re bê. Ne wela a bîrayî gişt tehl e, hinek jê tê şor in. Yanî Allah wekîlek em nema zan ça bikin. Spas û demek nêzîk de ev pirsgirêk çareser bibe. İnşallah, inşallah ser çavê me û gelkî bi xêr hatin. Belê Bêrîtan mêvanê min jî yanî behsa gilî û gazin kirin, behsa şeş salên ku zehmetiyê tê re derbas dibin ji ber ku tunebûna avê, ne peydakirina avê, ev ava ku ku ew dikirin aveke gelkî qirêjê, nexweşî jê çêdibe. Bi rastî jî piştî derbasbûna Sûriyê qonaxeke nuh bang hebû ji bo Şamê, ji ber ku xelkên Hesekê ew jî Sûrî ne. Dewleta Tirk ya dagirker li serê kaniyê avê li ser Sûriya qut dike. Dibê çareserkirinek ji bo vê mijarê hebe. Dibê zextek ji Şamê ji dewleta hebin li ser dewleta Tirk ya dagirker destê xwe ji stasyona Elokê bikişîne ji bo av vegere. Gorî mêvanê min dibêjin jî bi rastî jî zehmetiyek pir mezin tê kişandin bi hatina havînê bê nepeydakirina avê. Ew ava ku tê peydakirin jî ne paqij e, giş qirêj e. Nexweşî jî cê çêdibe. Hêviyek heye ku ev pirsgirêk jî were çareserkirin û em bêjin ev pirsgirêka xelkê Hesekê jî bi dawî bibe. Belê Bêrîtan. Gelek spas dikin nûçegihanê me Silêman Tewîl ku bi vî awayî te karîbû hinekî peyam û helwesta xelkên bajarê Hesekê di vî warî de li gel me parve bikî. Gelek spas.